Nûnerên Dadgeha Bajarê Mainz li Almanya di daxuyaniyekê de gotin Goserokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan giliyek li dijî pêşkêşvanê bernameyeke komîdî ji wan re pêşkêş kir. Go ew bername helbeste weşand gotê de qeşmeriyên xwe bi serê komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan dike. Nîvîzgeha Nûnertiya Dadgehê ragihand go Erdoğan diriya hin parêzeran de gilî li dijî Can Boyraman pêşkêş kir û ew birêsuwarkirinê tawanbar kir. Boyraman bernameyekê li ser kanala ZDF-ya Almanî pêşkêş dike û di xeleka got di roja 31 meha Adara Borî de hatibû weşandin. Pêşkêşvanê wê Boyraman helbestek weşand û tê de amajeyên li ser Erdoğan hebûn, her wisa serokê Tirkiye bi herşandina kêmnetewan û bi karanîna zextan li ser Kurd û Xiristiyanan tawanbar kir. Ji hêla xwe ve dadgeha Almanî diyar kir gotê giliyên Erdoğan temaşe bike. Û dê bêlî kolîn kirin, her wisa dest bi lêpirsînê bi bayrama re kirin. Bi taybetî gobêtirî 20 kesayetên navnetewî giliyên wî kirine, bi tewana risuarkirina dest û nûnerên welatên beyanî li Almanyayê. Û Erdoğan ji aliyê xwe ve dev ji şer û pevçûnên ku li Bakurê Kurdistanê diqewimin, berdaye û serê xwe dixe serê pêşkêşvanekî de.